Ve gavê ji feqîrê xerab kete bû, qederê tûma berda bû pêxila wî û tûma jî dikir ku milê botan ji bo meqsed û miraza xwe neheqiye li feqî bike û eziyetê bide wî. Li gorî fermana mîr feqî avêt bojiyekê, nedeştin ku kes nêzîkî wî bibe. Ew feqîye ku ew 15 rojan di nav wê lezet û rehmetê de bû, îjar bê xwarin û vexwarin kirin û bi tena serê wî ew xistin çaviyek zindanê. Ev çavî hucreyeke ku li ser dirêjahiya bi qasî 2 gavan li ser belaya xwe jî bi qasî 3 gavan bû. Pencereyek biçûkek têde bû û li aliyê çem dinerî. Kesên hefsê her çi qasî ji feqîn hez kiribûn û li ber wî diketin jî nikaribûn ne rehmeteke lê bikin, ne avekê bidinê, ne nanekê bidinê. Ev li wan hatibû qedexe kirin, newêribûn emrê mîr bişkînin, xezebê mîr çavê wan ditirsand. Feqî wek mirovên din ji tenêtiyê nedêşiya û eciz nedibû. Bêtir bi kêrî wî dihat. Her çi qasî wek beden bi tenê bû û kes li derdora wî tune bû jî di dilê xwe de ew ti carî bi tenê bû. Di wan gav û saetên tenêtiyê de xwe nêzîkî eşqa xwe dikir, bi saya tenêtiyê bêtir kûr dibû, kamil dibû û dil ji rihê xwe bi hezkirinê tijî dikir. Lê aniha vê tenêtiyê di vê hucreyê de ji ber ku ne bi xwestina wî û ne jî bi destê wî bû bê tadet hat. Bi fermana mîr tenê ma bû û ev gelekî bi wî nexweş bû. Ev nebes bi ser vê tenêtiyê de ew bê nan û av bihata hiştin. Bi qasî ku vê fermana tenê hiştinê hiştina wî bê zor dihat. Ew qasî jî bê nan û aviya ew difikiran û xemgîn dikir.